Merhaba ji we re. Muhendis Mihemed Salih Oso, Reîs Belediyeya Efrîn im. Meclisê Efrîn tev muessesê Dezgehê Xêrxwazî Berzanî tensîq çêkirin û iro Hemlet Nedafê derkevê. Hemlet Nedafê derket ji diwarê Nîrûz de heta rêya Cindirêsê, otostrada herd rêca û bero jî me dar jî çandin. Yanî sira paqijbûnê rêkê û şiştinê rêkê û bi emal me emalê cem xwe hanîn û tensîq me bi ew munezemê re rind çêkir efwan muessesê re. Dar jî me çandin me dar 35 dar hanî me dar jî çandin û em spasiyê muessesê dezgehê xêrxwazî Berzanî dikin. Me re alîkariyê kirin û em jê dixwazin hîn tiştên din tensîqên din çêbibin tiştên din yanî şixulên din îşên din çêbibe em jê feydeyê bibînin û bila feydeyê yanî bajarê Efrînê bibe. Saetê we xweş. Carek din spasî muessesê Xêrxwazî Berzanî dikim.